Tiştê me kir, me hene hestî hildan veşartin ew kir. Çal kirin me got bila dest pêya da heywan ser negere. Bez dewarê mile ser digeriya yekî nedigot bav kolê me hemû vir da hatine qatlîamkirinê hatine kuştinê. Em hema hestî bav kalê xwe top kirin berin cikî de çal kirin berin nava merzelekî de çal kirin ya xwe. Ev însanana mirine. Sîporê xelatê Selam aleyküm. Selam ser çavên xwe û ser çavên Keko keko bi xêr be. Navê te em sual kir. Navê Mihemed Emîn. Mihemed Emîn eva mesela hone ez baş nizanim tê me re tarîf kî. Ser çavê min re be. Ya topê mêra olayîke mezin tê çêbiye tu xêra xwe bînî ziman. Vira wê Sûrê bihata kişandinê. Sûrekê bikişe aha heta tepe biçe aha bi zorê bihata hebekî fire. Însan bihatana tê de rûniştana te got erê Fatihe bixwendana. Te got erê sê meh kişand piştî sê meha dûya ret bû dûya zaf mukemel çêkiribû betolê me çêdikir. Destekî şevê hatibû saet yekê de ji Wanê esker hatibû te got erê bi kepça bi ewa Hilşan saet çara de vegeriyabû. Vegeriyabûne Erdîşê saet bû pênc şeş ev jî malê Rozayê me rabû. Çûne wê derê me dê hemû şandine qe kevirek nehiştine.